Di mijareke din de xelkên bajarê Amûdê bi meşeke girseyî daxwaza sidbersberdana tavil ya girtiyan, misogerkirina azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan kirin û piştgirî dan Başûr û Rojhilatê Kurdistanê. Bi dirûşma Dema Yekîtiya Gelê Kurd hatiye, Başûr û Rojhilatê Kurdistanê bi tenê nînin. Îro xelkê bajarê Amûdê yê Kantona Cizîrê ji bo hevgirtina bi Başûr û Rojhilatê Kurdistanê re li hemberî êrîşên li ser wan xwepêşandanek mezin li dar xistin. Di meşê de daxwaza berdana tavil ya dîlgirtiyan yên di zindana hikûmeta demkî ya Sûriyeyê de hat kirin û daxwaza garantîkirina azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan kirin. Xwepêşandan ji Çerxereya Jina Azad dest pê kir û xwepêşandan di nava xwepêşandanan de al û sembolên ku gelê Kurd temsîl dikin hilgirtin. Her wiha pankartên bi nivîsên Girtî miroveke ku mafê wî yê jiyanê û azadiyê heye. Dîwarên zindanan nikarin ronahiya rastiyê asteng bikin û azadî ne xewn e lê mafê her girtiyekî ye hatin hildan. Wek miletê Amûdê em vî karê gotê li ser aliyê miletê me yê Başûr em şermezar dikin. Herbet em îro ro li çar parçeyê Kurdistanê em tev de vê mesela yekîtiya ku hatiye gotin ser axiftina Serok Apo em dest didine her miletê xwe yê Kurd. Em dibakine her çar parçeyê xwe yê miletê xwe yê Kurd vê yekîtiya henêkê Em ti cara qebûl nakin ji kîjan alî ve êrîş bibe. Ji ber xatirê vê yeka hinekê de îro em dibêjin em ê bimînin li ser piya. Wek ku dîsanê beriya demekê li aliyê me li Rojava êrîşek hate kirin. Bi vî rengê ne însanî û exlaqî û bi xiyanetî miletê me yê Başûr, Bakur, Rojhilat dinya xira kirin. Miletê me ê li aliyê Ewropa. Em dîsanê dengekî dibakine her kes miletê xwe zêdeyî 65 70 milyon Kurd îro ro. Em dibêjin em miletê me Kurd vî zimanê xwe yê dayika xwe em hebûna xwe digerin. Bi ser vê aniyê hebûna xwe îro ro em dixwazin em bibine weke destekî de em hevdû. Tevayî miletê Kurd bi yekîtiyê em derketine. Em dawa azadiya Rêber Apo fîzîkî dikin. Heya Rêber Apo fîzîkî azad nebe em ê li qada bin, em ê li çalakiya bin, çi ji me bê em ê bikin. Em dibêjin bes e. Em van dewletê navnetewî jî dikin, em dibêjin bes e. Bera Rêber Apo fîzîkî ji hefsê bê berdan û li meclisa dewleta Tirk rûne û heqê Kurda bide wan. Û em îro tevayî milet derketine ji bo yekîtiya miletê Kurd û ji bona êrîşê ser Başûr em şermezar dikin. Em ji Îranê re dibêjin şer êrîşê xwe rawestîne. Tu çi dawê dike? Ti Ti heqê te tune te êrîşî ser Başûr dikin. Bijî berxwedana Başûr, bijî berxwedana Başûr û em dawa hêsîrê xwe dikin. Bera hêsîrê me berdin. Em ji şerê er dibêjin hêsîrê me berde. Hevala tifaqî bor danîn ku hûn hêsîra berdin. Çima hûn hêsîrê me bernadin? Hêsîrê me berdin. Bes ji we re. Em van dewletê navnetewî jî dikin. Bera Dawet şerê bikin bera hêsîrê me berdin bera zarokê me bên malê êdî bes bes ji wan re ev sê me hêvan hêsîra çar me hêvan hêsîra girtîne.